نەخشەیە هەفکردنێ بێژە برا بێژە ئەڤیندارێ وەڵاتێ گولبەرۆژێیی ببێژە دەستێ خوەر دەستێ سۆزێ بدە و ببێژە بێبەختیە دەمێ پڕ قڕێژە زمانێ خوێ شێرینتر بکە و دەردێ مە بێخودیان بڕێژە کین و زکرەشیێ ئەوێ ڕووپەلێ ئێدی بسۆژە ji xeleka biratiyê xwe navêje bibêje birayê dil bibêje ji dîrokê netirse bila nama te bigihêje li hingûrê nelezîne êvarên azadiyê şiyar bike û di guhê evînê de derdê me bibêje bibêje em germa hezkirinê nizanin ne derd û ne derman em dizanin sîmirê çarçengên bi saxî em hestiyên hev dikevêjin bira hoy bira wey li me û malbata van gura li me perîşana bira û dijbira dikevim min rake dilsotî me ay bira nav û nîşana me yek make nemînim û nemayê me nema şerma dunyayê bira kevalên Helepçe Dêrsim û Çarçira li bîra me nemane şêrîn bira Efrînê mîna Kerkûkê li ber nakokiyê min û te çûn bira strana xemgîniya me mêvana şevên xemgîn e dengê me ji dorpêça nalînê dernayê kî ava dike û kî wêran dike kî ava dike û kî wêran dike meyger bi tewşî li hişxweşiya me seyr û serxweş diterpile hoy bira ah û xwezî li ber pêlên poşmaniyê dê çi bikin bira şagirtê ku derfet ji destê xwe berda bê xwendin û zanîn dê çi bike bira nexşeya li hevkirinê bêtir nedirîne nexşeya li hevkirinê bêtir nedirîne mixabiniya çavên zarokên me li ser paşa roja xwe bigirîn bira hoy bira